Em ber Benha mewziyê de Bîksî şervanên ku Bîksî bi kar tîn hene. Çê barkeşekî ciwan e lê bala me tiştekî dî jî dikişîne. Şervanekî kal heye belkî gelek kes dibêjin ev kal nikarin karekî bikin lê ji destpêka şervanê diga şervanên YPG û YPJ mil bi mil di kozkê de û di çepera pêş de ye. Serçavê min dihatî. Sax bî serçavê te here bin. Tu çi dikî li vir? Wala ez jiya çete min. Destpêkê de. Destpêkê de. Destpêkê de. Ez endamê YPG'ê me. Endamê YPG'ê yî? Erê. Tu ji Kobanê yî? Ez ji Kobanê me. Navê te Kurdan im. Navê min Xelîl e. Xelîlê Osman و navê min ê herekî Nemir e. Nemir. Erê. Û ez gelek ket min şeran û gelek ez birîn bûme. Belê. Gelê Kurdistanê tev ez qurbanê serê wan bim. Niha tu hereketekê li pêş xwe dibînî, li pêş duê kozikê Ez didî. hereketekê dibînim ez lê didim. Belê. Ez û du zarokê min jî têdana min îro mehekê jî zarokê xwe nedîne. Ez nizanim çi bûne nizanim. Banga me hêj her çar parçeyê Kurdistanê. Banga me hêj xelkê Amedê re. Ma nikom nikom hêj. Girî min tê. Nikom. Heval cem pir şehîd bûn. Hemû xortê hana bi qîret û bi namûs werin têkevin bajarê xwe ji va çetan xilas kin. Xelkê Kobanî ne xelkê derva ê Kobanî xwe li ser masa rûnenin û peyva nekin. Ê bi qîret.